Abdullah Aslan, Doğru Haber. Hûn gelek heqdar û mafdar in. Di heyat û jiyana civakî de gelek kul, derd û zehmetî hene. Bigerên bê hejmar hene ku dorê li însanan digirin, carînan me dilşad dikin û carînan jî hêrs dikin. Jiyan bi van her du aliyan ve hatiye girêdan. Nerazîbûnên însanan li hember biyaran nîşana zelal e ku ew çiqasî ji wan biyaran tesîdar bûne. Carînan em hêrs dibin û li hember tiştên ku em dibînin û dibihîzin re nerazîbûnên menfî û neyînî nîşan didin. Carinan em bi dilgeşbûn û bi hîsên misbet muxatabên xwe kêfxweş dikin. Ne hewce ye ku meriv havîrdora ku ji hêla şahî, misbet û rastîn pêk hatiye ve bibêje, lewra ev rewş gelekî xweş e. Bîlxasa heger ya ku hat erêkirin û tesdîqkirin êdî kêf kêfa mirovan e. Kêfxweşî şax bi şax belav dibe. Kêfxweşî bi parvekirinê zêde dibe. Mirov çiqas mirov vê şahiya xwe parve bike, kêfa mirovan jî ewqas zêde dibe. Bi kêfxweşkirina mirovan re cewhera aşîtiyê tê bidestxistin. Li cîhanê sebeb û bingeha gelek kul û derdan û zahmetiyan dijberî û nerîna menfî ya li bûyeran e. Însan çiqas li bûyerên neyînî yanî menfî binere, ewqas dibin xwedî kul û derd. Helbet li gor cî divê mirov heq û heqîqetê bibêje. Lê îfadekirina vê yekê jî weka tiştên tên gotin muhîm e. Ger ev heqîqet li gor rê û rêbazê nêgotin, vê carê mirov carînan dibin neheq. Belê xwediyê heq sultan e. Ji ber vê yekê divê kesên ku sultan in li gor şert û mercên sultantiyê li bûyeran binere û çareseriya bîne. Usûl yanî rê û rêbaz ewqas muhîm e ku carînan beriya mesele û esasê tê. Ji ber vê yekê bav û kalan gotiye, Gotina xwe ji qulê dikişîne marê reş. Ji hezarî yek be jî hêrsa xwe ya li muxatabê xwe hinekî kêm bikin. Hûn ê bibînin ku dinyayê çawa xweş û baş dike. Kesê ku weke avê nerm bibe, şûr û gule li ser wî tesîr nake. Kesên bê hêrs her tim di nava stresê de ye, ne zelal e, tarî ye, tarîbûn jî ditirsîne, baweriyê nade mirovan. Li cihekî ku bawerî tune be jî çi kêfxweşî heye çi jî şahî heye. Îro sebeba gelek şer, pevçûn û cînayetan ev e ku sûc tê avêtin ser muxatabê xwe. Tu carî em xwe sûcdar nakin. Kesê ku li hemberî me ne em wan sûcdar dikin. Her tim em xwe paqij dibînin. Bi vî awayê em mesûliyetê ji ser xwe davêjin û li kesê ku li hemberî me ye bar dikin. Sebeba şer û pevçûnên di trafîkê de hema hema bi piranî ew e ku ji dûrketina hîkmetê ye. Hêrsek biçûk hema dibe sebeba pevçûnê. Bîlxasa di dem û wextên dawîn de sebeba bedenên ku tên definkirin hêrsa ji nişkavê ye. Sebeba bûyerên ku di malbat, trafîk û kuçeyan de diqewimin bi piranî jî tevgerên ji nişkave ne. Ji nişkave em hêrs dibin, nerazîbûnên xwe hema nîşan didin. Ma çima em carinan van gotinên xweş venabêjin? Hûn heqdar û mafdar in. Dibe, helbet dibe. Ma çima nebe? Li qusûra min neneri, min bibexşîne. Tevger û gotinên bi vî rengî dosyayên di mahkemeyan de 70% diqedîne. Şer û pevçûnên di kuçeyan de hema hema diqedîne. Carinan nêrîneka sert û heqaret bi tenê li bakirina dest dibe ku bibe sebeba dostaniyê. Me hemiyan şahidî li van biyaran kirine. Ji ber vê yekê dibe em ji bo şahî, rewş, huzûr û kêfxweşiya me xira nebe, îfadeyên me her tim bi gotinên xweş be. Bawer bikin em ê zirar nekin. Em nekevin misabeqeya kî heqdar û mafdar in. Di hişmendiya xweş de em hevdu bibînin. Dibe ku dinya wê demê baştir be, bibe cihê heyat û jiyanê.